چەند گوتنên عیسا لەسەر گونەهکردن، لێبوردن û bawerkirinê. عیسا ji şagirtên xwe re got: nabe got sedemên ji rêderketinê neyên, lêbelê wey li wî mirovê got ew sedem bi destê wî bên. Ji dêla got ew yekî ji van piçûkan ji rêderxê, wê ji wî re çêtir bê got bi raşik bi stûyê wî ve bê avêtin û ew bê avêtin nav deryayê. Hej ji xwe hebin gava birayê te li hember te, guneh bike dengê xwe lê bike û eger ew tobe bike hingî lê bibore. Eger ew di rojê de heft caran li hemberî te gunehê bike û heft caran li te vegerê û bêje ez tobe dikim, hingî divê tu lê bibûrî. Şandiyan ji xudan re got: baweriya me zêde bike. û xudan ji wa re got: eger baweriya we wek libeka xerdelê jî hebûye, wê ji vê dara tu wê re bigota ji rabe rabe û xwe di deryayê de biçiqilîne û wê biya we bikire. Kî ji we xulamekî wî yê şivan an cotkar hebe, gava ew ji zeviyê vegerê malê, wê jê re bêje: hema were û li ser sifrê rûne, ma ew di şûna vê de jî wî re nabêje rabe pişta xwe girê de heta got ez bixwim û vexwim xizmeta min bike û paşê tu jî bixwe û vexwe û ji bo got wî ew tiştên got li wî hatibûn emirkirin anîn cih, ma ew ê spasiya xulam bikin. De îcar hûn jî çaxê wê hemû tiştên got li we hatin emirkirin anîn cih bêjin em xulamên bêkêrin, me ew karê got li ser me deyn bû kir. Pirtûka pîroz, Encîl, Silav û Rûz xuşk û birayên hêja.